Kayyumların kaldırılması çok çok daha önceden olması gerekiyordu. Şu anda zaten onun mücadelesi içerisindeyiz. Biz kayyumları istemiyoruz. Buna karşıyız. Ee, barış sürecine evet engeldir. Ee, yani dediğim gibi bu kayyumlar olmasa belki barış süreci daha hızlı ilerler. Yani bekliyoruz biz de halk olarak. Yani bunu biz halk olarak destek veriyoruz. Ama süreci biz de takip ediyoruz ve dört gözle de bekliyoruz. Umarım istediğimiz olacak. E, yani Reber Apo çıkar, Selahattin Demirtaş çıkar. Bu süreç daha iyi ilerler, hızlanır. E, istediğimiz olur. Yani öyle diyoruz. Qayim qayimê bo me tu tujî nekê. Qayimê kêwe jî peyê bo bo riyê xwe, bo dizibîna xwe, bo welata bîne nê xwe qayim mesela sabah wê qayimê avêtiye. Dema belediye başkanê me, wî belediye başkanî. Wî demî bila bigot cizê te he. Bila wê demê bigot ya sıxintiyê te he. Çira wî demî nego heqa miletê Kurd irada xwe irada xwe ne zoyê ne tu irada xwe hemdê xwe got em Kurdin dengê xwe da belediye başkanê xwe. Qayim nese belediye başkanê metnê he. Qayima devletê nese belediye başkanê metnê he. Se ezmanê me he, se mafê me he, se welatê me he, se zarokê me he, se ezmanê me he, se her daima qayim me qayim ne belediye metnê talankiye. Ne belediye metnê wêyankiye. Heta ezmanê Xwedê dayî jî talankiye me sandiye. Nasnameyê me me sandiye. Talankirin çi ye? Talankirin mesela qayama wî çi ye? Qayma wî ya derdê wî çi ye? Derdê wî dizibîne. Ew peyê belediyayê, milkê belediyayê, bînayê belediyayê bifoşti, saetke xwe bi der'ê. Dema niha îrada xwe danî belediye başkaniyê me xev danî. Xev got ez ê bi belediye başkanî. Bê imzayê wan bû belediye başkanî. Ne. Eyn be bû belediye başkanî ew jî xwe ne. Miletê Kurd îrada xwe navê xwe da, dengê xwe da. Got ez Kurd im, got mafê min jî heye. Belediye gel belediye xwe. Wey belediye jî nade me. Yê çawa ezmanê me bide me. Qayim neçûn. Me jî divê 2024 de me 14 14 rakir, me tiviya qayûm biçe. Êdî bes êdî heta kengî tê qayûm be. Gel tirabte piyan, halk tirabte piyan, me jî divê îrada me dene destê me. Me îrada xwe divê, me tu navê me îrada xwe divê 2024 danê îrada me ji me standine. Me 14 14 rakirine geleke wî îrade dene destê me. Me îrade pêşû me tu navê me çi qet 2024 de me 14 14 rakir wanê de me divê halk her roj bi ser piyane me divê îrada me êdî dene me. Me îrada xwe divê me tu navê me divê îrada me ji gehne destê me. Me ev halqê ha ev 323 hebê ha îş deranîn ew jî gunehin ew jî perîşanin gelek ev demekî demekî zû da qayûm biçe em gehne îrada xwe. Qayûm qayûmê tu tişt me re nekiriye, qayûm zarar daye me, qayûm ne riyekî me çêkiriye, ne çûpê aniye derê mala me tu tişt me re nekiriye, qayûmê çi ji me re kiriye? Qayûm îrade ji me standiye pişta xwe daye me. Qayûmê tu tişt ji me re nekiriye. Qayûm ew qayûm bi çi tê aşîtî jî bê, tê wekhevî jî bê, tê her tişt jî bête destê me. Hingî qayûm li ha be me tu me tu tişt dest ser nexistiye, me çi ser xistiye? Qayûmê Xwedê ne aşîtî tîne, ne wekheviyê tîne, ne ne biratiyê tîne, biratiyê gel ji xwe tune ne ne biratiyê jî tîne. Em qayûm tu ca nav nebirê hev. Qayûm qayûm kî qayûmê me memnûne em jî memnûn be. Me qayûm navê me divê qayûm demekî demekî zû da qayûm biçe em gehne îrada xwe. Wextê gelê qayûm xwastiba, wextê gelê ez ê bêjimê partiya gidî xwastiba zaten ev gele kilitlenmiş ê ku dinedibû ev 14 belediye me nestandin. Qayim zaten navê qayimê tê de gotin talana, wêrankirina. Gelê me belkî wanê da 104 insan, 104 qayimê hez bikin. Ama em gelemperî yani gelê wanê qayimê ne hez naketin. Çünkü talana. Çünkü ez ê bêjimê belediye. Ew çend însanê me îşê de kar derêxistin. Ya dî jî birîmê me yê jinan. Yanî tu bê xwe dê wextê tu tê difikirî tu dibêjî zaten qayîm dijminê jinê ya. Ev sîstema dijminê jinê yanî kiryarê di wan we diyar in ne ku em dibêjin kiryarê di wan we diyar in. Ji ber wê çendê zaten çi gelê me jî çi însanê me jî qayîmê naxwazin. Em hember qayîmê ne. Em salan e em direnmiş bin ji bo vê sîstema qirêj em vê sîstema qayîmê em naxwazin.